Li gundê Utmanekê yê girêdayî Şaredariya Pirsûsê li hember bajarê Kobanê ahenga Newrozê li dar ket. Li vê ahengê beşdar bû cemawerekî mezin ji xelkên Pirsûsê û penaberên Kobanê ku ta nuha venegeriyane welatê xwe. Ev cejna Newrozê 21 Adarê roja berxwedanê ye, roja Newrozê ye. Li Bakurê Kurdistanê 17 mehê tê pîrozkirin. Di navberî Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê ser sînor li Pirsûsê ev cejna tê pîrozkirin. Cejnek gelek giranbiha. Newroza ku bi hêsr û girî li cem hin welatiyên Kobanê derbas bû, lê beşdar bû komên filklorî û hunerî ji Kobanê wek Koma Rojava û gelek hunermend ji Ewropa tevlî vê şahiyê bûn. Ez ji bo şehîdan digirîme, ez ji bo şehîdê Kobanê digirîme, ez ji bo şehîdê Helebçê digirîme, ez ji bo şehîdê Başûr digirîme, ez ji bo şehîdê Rojhilat digirîme, Rojava digirîme ez. Îşala me Kobanê rêzgar kir, em her par Her çar parçeyê Kurdistanê rêzgar bikine. Koban qiblegahê şehîdan e, qiblegahê demokrasî ye. Eger Rojhelata Navîn de aşitî û biratî ki ji miletê Rojhelata Navîn de were, pêşengê me ne, rêberê me Koban û ewladê miletê Kurd e. Bi armanca bilindkirina moralê şervanên di hundirê Kobanê de, siyasetmedarê Kurd ji aliyê xwe ve li vê Newrozê beşdar bûn wek Ehmed Turk û Hevseroka Partiya HDP'ê Fîgan Yaksaxdan û Serokê Komîta Cîbcîner Enwer Mislim û hêjmarek ji perlamanterên Kurd li Tirkiya. Newroz eyne xweş bû lê ne gelekî xweş bû. Ji ber ku em dûra welatê xwe ne, welatê me wêran bû, şehîdên me hene. Niha merî di welatê xwe de jiyan bike ku tevî çi tonî bê û Newrozeke pir xweş derbas dibe. Li vê derê eyn Newroze xweş e, şahî mezin e. Hemanî ne gor dilî me ye ji ber ku me dixwest em li Kobanê Newroza xwe pêroz bikin û saeta televîzyona Orya TV sax be. Sloganên vê Newrozê tevahî pesnên lehengî û mêrxwaziya hêzên kurdî li ser zemîn dikirin. Ji aliyê xwe ve nameya YPK'ê û YPJ'ê gihîşte tevahî welatiyan û tê de tekez dikirin ku ew ranawestin ta gundekî Kobanê di bin destê çekdarên Dewleta Îslamî de heye. Kobanî de. Newrozekî ney normal bû di ser welatiyên Kobanê re derbas bû, ji ber ku hîn bi hezaran koçber û penaber in li gund û bajarê Tirkiye belav bûne. Welat Bekir, Orient News, li ser sînorê Sûriya û Tirkiya bajarê Pirsûsê.